Navê min Xedîce Eybo e. Em ji Efrînê ne, li Şehba jiyan dikin. Niha haliyan jî îdarê malbatê ê Meclîsê Malbatê Şehîda Kantona Efrîn û Şehbe. Zaten em berhekî bilind kar û xebat dikin. Bi taybet li ser esasa berxwedana zîndana. Gava di zîndana dest berxwedanê kir heta rojê hirû em li ser wê esasê jiyan dikin. Salê 1982 diya de heval Kemal Xeyrî Pîr bi qasa tezîb kirin. Zaten hevalê wan jî hebîn pir heval bi hevdira Mezlûm, Xeyrî, Elî. Hevna giştî bi hevdira di zîndanê de bin heval Sekîne. Di wê derê de biryarek hat standin, biryara hebîna gelê Kurd, biryara serkeftinê. Biryara serkeftinê çi bî? Em ê biryar bistînin, em ê têkevin îdraba birçîbînê hetanî gi xwesteka me pêk tê azadiya gelê Kurd bî bi taybet wê demê de. Lê em dibên di wê demê de ger berxwedanî nehata kirin, ger biryar nehata standin, Belkî hir û hereka me jî tune bû. Belkî vê sozanê me nehatana avakirin. Li ser esasa berxwedana zîndana 82 diya heta roja hir û meha Temûzê dest pê kir. Heta roja hir û li ser vê esasê bû cisrik, bû esasek berfere bû û li ser wê esasê jî berxwedan şoreşa me heta va astê îro rojê hir û hatî gul alemê hatî naskirin. Em ê berî dest bi heval dest berî dest bi berxwedana zîndana bikin, berî dest bi îdraba birçîbînê bikin, belkî kesî nizanî Kurd hene. Yan jî bi Kurdan neda tê îtirafkirin. Ne yolî ziman da, ne yolî ol da, ne yolî çand da, ne her tişkî digotin Kurd tune ne bil esil. Piştî berxwedana zîndana hat kirin û li ber xwe de manî hiqasa êşkence dikirin, tezîb dikirin. Bi taybet heval Sekîne, Sekîne Cansiz hew ji yek ji wê berxwedanê bû. Yanî Sekîne pir ezibandin, pir tezîb kirin, pir êştengelê kirin lê rixmî wê bi cesaret bû li ber xwe dida. Wê demê pêwîst bû wa berxwedana werê kirin û li ser wê esasê jî me got em berdewam dikin heta rojê hiro. Ger wê berxwedana nehata kirin me got em ê tune bana. Lê ez dibêm gav paşdeavêtin tune ye. Ger însanekî ji me Kurda wan bi bîr nînê û gava xwe paş da bavê ez wek şexs dibêm îxanet tê navkirin. Yanî gav avêtin paşda şûn îxanet e. Li ser vê esasê jî her dim em soz didin, her tim em wan bi bîr tînin sal bi sal. Em bibên akademiyê xwe li ser navê wan em vedikin, perwerde xwe li ser navê wan vedikin, pirtûkê wan hatine çêkirin. Yanî em cîlikî li ser rihê berxwedana zîndana em ava dikin hetanî em kanibin Rêber Apo jî fîzîkî azad bikin. Azadiya gelê Kurd bê. Niha em di halekî goçberê de jiyan dikin. Bi rihekî berxwedana zîndana em jiyan dikin. Yanî em çend sal in ez kanibim em goçber in meha sala şeşê ki dikeve meha heftê her tim hew hevalna me re jiyan dikin. Hew hevalna me ji xwe re kirine esasik hetanî em kanin kar û xebatê xwe dikin û mandina me li vi derê dîsa bi rihê berxwedana zîndana em ê vegerin ser ciwarê xwe, em ê vegerin Efrînê. Lê em bi rihê berxwedana zîndana ne tenê em ê Efrînê rizgar bikin, em ê Girê Spî, Serê Kaniyê, û hemû derevên di bin destê dijmin de em wek gelê Sûriyê em dibên zaten netewa demokratîn fikr û felsefa Rêber Apo em bi pêk tînin û li ser wê esasê em xwe bi rê ve dibin em ê hemû derevên di bin destê dijmin de em ê azad bikin wa çûwa va hevalna 1982 diya ma Temûzê dew çarê Temûzê biryara Serkeftinê dan, biryara berxwedaniyê dan, em jî wek gelê Efrînê li Şehbe jiyan dikin, biryara azadiya Rêber Apo didin, biryara serkeftina gelê Kurd didin, gelê Ereb didin, hemû pêketeyê di nav me de jiyan dikin, em biryara azadiya hemû vê gelna didin, netewa demokratîk em ê pêk bînin û li ser vê esasê bi rihê berxwedana zîndana, bi rihê Mezlûma, Xeyrî, Elî, Sekînan, em ê vegerin Efrînê û em ê azad jiyan bikin, Rêber Apo jî di nav xwe de fîzîkî em ê bibînin. Me got ser wê esasê heta rojê hiro jî berxwedan ji zîndana qut nebûye, berxwedan zîndana de xelas nebûye, lê ema li kêlekê tezîb û êşkence jî xelas nebûye. Lê rixmî wê bi hezara hepisciyê me hene, bi hezara girtiyê me di dirî zîndana de li ber xwe didin. Yanê hew jî li ser mîrasê Mezlûma û Xeyrîya û Kemalan ber xwe didin. Em jî piştgiriyê didin wan hevalna. Her tim em li kêlekê. wê hevalna ne. Erê hewna girtî ne lê ema dilê me de jiyan dikin, di rihê me de jiyan dikin. Ge tiştê hewna nikan di zîndana de bikin em ê li derva em ê bikin xwestekê wan em ê pêk wînin. Em ê gel bi rêva bibin. Hetanî ku va gela giştî digê aştiyê silametiyê. Zaten va gelê Kurd em ne şerxwaz in. Em şer naxwazin. Em aştiyê dixwazin, silametiyê dixwazin. Heta doxê wa berxwedanê zîndana hatî çêkirin li ser esasê înî hevala giştin asta şehadetê, xwesteka wan aştî bî, silametî bî, milet wek hevdi jiyan bike. Li ser wê esasê va biryara hat dandin û heta rojê hir rojê hew biryara tê berdewamkirin û em hurmet dikin û wekî dibê nirxê wana em diparêzin û li ser wê esasê jî dîsa jî em her demekê sozê xwe nû dikin, em her demekê wan bi bîr tînin, em ê xwesteka wan dixwest em ê pêk wînin, aştî, silametî, ti cara em şer naxwazin.